Kevintirîn kolanên taxê Êtîtê ji nebûna xizmetguzariya dinalin. Gundê Êtîtê ku dikevîte rojhelata Dihokê û niha de bûye taxekê berfirehê Dihokê, zêdetirî 20 salan e cadên kolanên kevin nehatine çêkirin. Xelkê vî taxî jî ji bêserûberiya cade û afrêjan bêzar bûyne. Ew dixwazim zîtirîn dem cadên wan bihêne qêrkirin. Yani ev teqrîben 16 sal e mala min vî fer'î. Ew ê 2006 heta nûke. Ê tu dibînî yani halê me ev henda sal e fer'ê me yê ma heva sal e xêdiyê çêkirî ev rexeniyê çêkirî yani fer'ê me yê ma nafra û fer'ê me kevintirîn fer'e. Yani eger hece te wan abîtin ku şare dikevîtê niza xedemat kevnê bonê rexê dî jî her dikevîtê. Ew rexê berî me dikevîtê bo mana hindî çe yani. Xudê qebîl nake te henda sala Wallahi seyare bû me nehêlan. Xudê her sal sê ca çar ca em ê marat hewşa xwe da yani hewşa me sehkê çend ya bilind e jî mariyê tê ber dergehê metbexa me. Wekî dî jî em mirovîn, em berşerîn, boçî eve 10 ca me gazinda xwe gihande şarewaniyê, belediyê, wêrahe, wêrahe, êk tewara me nahêt. Xudê par em çûyne wê şarewaniya hem. Yani midîriyê kant kir, min got seyda me nazanek ji me de wereqekê bû te digel xwe nîtin. Gotî min pê çênabîtin ez we qelebeka têkelî bû ebîn ke me vî firî seware me ser nakevin seyda seware bû me nema. Akinciyên vî taxî dibêjin, Me çendîn cara seredana rêveberiya bajêrvaniya Dihokê kiriye û gazindeya xwe gihandiye. Lê ma wê çendîn sala ye bajêrvanî dibêjît, proje hewe di rêzê de ye û ta niha jî rêz negihiştiye me. Şar û kolan manîş ewê dibînin zistanan qurre û hawînanîş toz e. Û çûcine belediye gelek carî cemaet zor çûkin. Deçin deçin û tên û çi îstîfadeyî niye. Her dicin çê dikin çê nekin çê nekin. La pişto çê kiriye Leyla çê kiriye Leyla çê kiriye barke ley minteqeye hemî ew fer'a me tenê maye çê nekiriye. Her dicin bila rêzê daye û rêzê daye û rêz negeştê miş. Wa harîkariya me kiriba ev şar'a we bo me çê kiriban û seyore bo me hatiban. Seyore kişiya ba bo me ezaqekî neba tiştekî neba hatiba vê dirkê. Me gazinde ve çend ca zala ma gihande ya şiqasta eh na çêken. Her bên bila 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 têlin husa na çêken. Şar'êd me em bûyne sînema teqnê rew. Êtît ku pêştir gund bûye û niha jî taxekê Dihokê ye, el her du qonaxa mîna gelek cihên dîtir hatiye piştguhavêtin û ta niha jî beşeka kolanên wê nehatine qêrkirin û xelk jî çaverê sozên bajêrvaniyê diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.